Emîro ji mihata konteynerana bendera Lazikiyê ber bi adra ve ceribandineke xebitandina trêna veguhestina konteyneran dikin. Vê yekê dê bandorekê mezin a erênî li ser piştgirîkirina libr û tevgera barîgirtinê bike. Bi vî awayî jî dê bi erênî li ser lezbûna mezin a kapasiteya benderê û stasyona me ya konteyneran vegere. Îro me yekem ceribandina veguhestina konteyneran ji bendera Lazikiyê ber bi adra li gundewarê Şamê bajarê pîşesaziyê bi dawî anî. Ev di çarçoveya ji nû ve vegerandina rola rêyên Hesinî de ye ji bo kêmkirina zexta li ser benderan û gihandina tesîzên bejayiyên navxwe. Her wiha sivikkirina zextên li ser torên rê û parêzgehan li gel kêmkirina zexta li ser operasyonên veguhestina konteyneranên di nav bajêr de. Prosesê bi qasî çend xulekan ku ji 15 xulekan derbas nebû ji bo veguhestina vê hejmara konteyneran kişand ku ev demeke pir zêdetir e ji ya ku bi kemîyonan pêwîst e. Em hêvîdar in ev yek zextên li ser benderan rêyan parêzgehê û her kesî kêm bike û bandoreke mezin û rasterast li ser aboriyê bike.